Hingiv di nav xwarinan da bi taybetiya xwe ya dermanên dehan nexweşiyan xwedî cihekî giring e. Ji ber vê yekê mêşin hingiv jî di nav zindiyên li ser rûyê cîhanê de wek ajalên ku jêneger tên dîtin. Ev zindiyên ku ew qas ji bo jiyana me giring in, herî zêde bi gul û kulîlkan re di nav hevsengiyeke mezin denin. Lewrê wekî ku di dîmenan da tê xuyakirin, mêşên hingiv ên ku her beşek mezin a jiyana xwe li ser kulîlkên rengîn derbas dikin, li aliyekî çavkaniya dermanê herî navdar bi dest dixin, li aliyê din jî ji bo berdewamiya ekosîstema kulîlkan dibin alîkar. Hingiv çiqas xwarineke giring û derman be jî, hilberîna wê jî ew qas kedeke mezin û bi sebir dixwaze. Em jî wekî ekîba bernameya Xwezayê vê heftê bûn mêvanê hilberînêrê hingiv Kenan Kaya. Em 1992 me dest bi vî meslekê mêşê bi vî xebat da şoxulê mêşê kir. Ji 1992 heta ana em wer digerin zamanê mêşê ku derî îcab dike, ku derew dike em li wir digerin dewam dikin. Ana jî em li Rihayê li gundê Kurdikê Yixnaxê em li wiran e û ana mêş li ser pemboyan e, çîçekê pemboya. Kenan Kaya ji sala 1992 vir ve bi kedeke mezin hewl dide ku hingiv hilberîne. Di encama xebata dehan salan de ew û mêşên wî yên hingiv bi hev rabûna malbatek. Emekî pir mezin e. Em digerînin bajar yayla çiya zozan, kîja zozan, kîja çîçeka zozana takip dikin. Zamanê çîçekê wan ê zozana li ku bin mecbûr e em vê mêşê bibin wira. Gava ku neçe wira meslekî boş dibe yani. Gerek here bigê çîçekê em ewlê wî mêşe baxima biharê dikin. Ewlê biharê da, di mardê da, nîsanê da em wan baxim dikin, beslemiş dikin, xwedî dikin, hinkî zamanê dikeve çîçekê nek ewa çîçekê, dunema çîçekê, wê çaxê em daha qarş nadin. Em taqiba çîçekê dikin. Ewlê wî biharê da di welatê me, bölga me em bêjin, berê ewa bölgê bêjin. Di mardê da em li vira Rihayê ne. Hettanî dikeve serê Nîsanê, dehê Nîsanê. Em di dehê Nîsanê da em derin bölga Diyarbekirê, Qereşdaxê. Em li wê bölgê dimînin. Li wê bölga me ra dibe çîçeka nefelê. Ew çîçeka nefelê gelekî ji mêşa re faydelî ye û hingiv tîne mêş pê çê dibin. Ji wî çûnda em îja diçin Qereşdaxê, Gûniya, dibe Gûnî, em diçin Qarlowayê, diçin Mûşê, diçin Wanê. Artık em sezona wî takip dikin, bihara wî li ku derê baran xweş bariya be, çîçekê ku derê rind bin em derin wira. Em derin gundkî mîsalkî bêjim, derin Qarlowayê gundekî, em derin ji cem mezinê gund, em şûn dixazin. Em dibêjin îşte em mêşê xwe dikin bînin werin vira mehekê du meha deynin. Ew jî zehmetiya derdixin. Dibêjin kî bi nezanî zehmetiya. Dibê gundiyê mena dibêjin kî mêş zirara wî digê çîçekê, nexweşiya heywana jê çê dibe. Ew jî gelekî şaş e, gelekî nedoğru yani. Nexweşî jî çîçekê çê dibe, heywanê me yê din pes dibe bi roselayê dikeve. Tiştekî wertune, kesin tiştekî. Fayda wî jî çîçek re heye,
tozlame döleme dike. Zaten ana velatê ruhayê badem hene. Dara bîvê heye. Ji bela bîvê de xwediyê bîva dibe heqê şekerê we jî bidin we mesrefa biharê ewl hingiv ji derva naya. Mêşê xwe pê xwe dîkin bînin were pê bîvê me bira aşî bike. Tozê bike. Li hev bigerîne. İjar ew nahêlin. Ew durdam gelekî zehmet dikşînin yani du wî hawî da. û wekî dinê jî pere dixwazin. Yani perek ji bo ku em mêşa dibin wira dibe û mêşê xwe tîne vira gere û yardim pere bidin. Gund ra. Ji xwediyê erdê wan be dibe xwedî ji mêrka min e erdê min e hûnê pere bidin. Gava ku ne wan be jî gundî bi gişî be jî dibe ya ji camiya me ra hûnê yardim kin. Mecbûr didin yani camiyê re yardim kin dibin de fakat mecbûrî em ji bo xwe didin em mêşê xwe dibin. Yani em bîsteka xwe aricî nade. Kaya niha beriya hatina payîza dijwar li herêma Rihayê hewl dide ku hilberîna xwe ya dawîn avê demsalê bike. Lewre bi hatina demsala payîzê ve dê ew û mêşên wî berê xwe bidin herêmeke nû. Sedema vê ya sereke jî di her demsalê de li her cihê hûn nikarin hingiv bi dest bixin. Piştî yaylayê şunda ku gunî dinema, gunî dewra, gunî qede şunda em îja tên welatê Diyarbekir, Rihayê, Mêrdîn, pembo heye. Ana zaten em li ser çiçeka pembo ne. Ji îro şunda jî pembo jî wê biqede hetanî piştî 20 roj şunda îjar em ê li vira baxima payîzê bikin. A mêşê baxima wî ya payîzê bikin ji bo ku zivistanê. Zehmetiya me ya mezin şûn wexta em derin dixazin bi nezanî giş jî soruna mezin dibe heywanê me ew dibe. Heywanê me çîçekê dere ser çîçekê va mêşa nexweşî çê dike. Bi şaştiye. û a me ya duya di Türkiye'de ilacê ziraî ruhsatsız pir kullanmış dibe. Yani pê ruhsat kullanmış dibe. Qaçak kullanmış dibe. Pir zirarê dide mêşê. Ew jî peşe ew jî hin negirtine yani. Zirara wî gava ilacê wî davêjin ji pembo da mêşî nav wî pemboyê da ye ew mêşa dimire. Yani gava ew mêş mir zirara wê mezin çê dibe. Ana ku em hingivê xwe gava derdixin piştî ku derxistinê şûn da em dişînin fabrikara. Fabrikara dişînin. Fabrika jî gelkî erzan digirin zaten. îro divê durumê da. Gelkî erzan ji mehtiyê girtin ji haricî. Em ara 10 û 15 da. Em didin fabrika jî ji me digirin şûn da ew jî bi 5-6 didin. Çellî 5-6 didin. Gava dibiye dikiye şûşê û dağıtmışa marketê dikiye. Car da bi 5-6 dide. Aynı hingivê me. İjar em di piyasê da em bên bi kilo îşî da em nikarin biqedînin. Ji wê belayê em erzan didin. Yani bi kilo îşî da em nikarin biqedînin. Ev mêşên li vir zêdetir xwarina xwe ji kulîlkên pembû bi dest dixin. Ji ber vê yekê jî tehma vê hingivê ji yên din şirîntirin. Bi sedan mêş di nav lez û bezeke mezin de bi awayekî sîstematîk her roj qovanên xwe de hingiv dikin.
Ana seri payızı 9. ay 10. ay arası her dömehi daviye yani orta payızı da Livi velatime bakıma zivistanı emdi bikin. Em zivistanı meşame ku hayş çıtabe her sandık kime da 10 çıta evaviye. Yani mezun bu navi hatta 10 çıtaya. İja göreni meşa o kuvvetli ve zayıf. Göreni meşa kuvvetli zayıf çıtı ve degişti be. Heyette de 4 çıta, heyette de 10 çıta. Em göreni kadro askeri 10 çıta. Yani işçi meşa 10 çıta. Em göreni her meşki de zaten de ki heye, ana ki heye, her sandık ki de. O işçi arıydı beje heye. Ev ana hek da beje, göreni vi asker çoğalmıştı be. Pırdı be. Yani göreni avetin ave göreni askeri ko xwedî bike ve hek ana kanı ve heki wîna çê bike xwedî bike zêde dibe. Gava ku zêde bûse petekî wî em bêjin îro payîzê heyş çıta ye. Em ê wayê sıkışmış bikin, bînî göreni 6 çıta tamrın sıkışmış bikin. Askerî wî bira wa peteka giş kapmış bike û göreni wan jî wa peteka hingiv jî têda dêlin. Xwarina wan zivistanê. Çünkü zivistanê xwarina wan bikede dimire. Göreni xwarina wan hep dêlin hettanî serê mardê. Yani Şubat dikede dikeve edarê. Heta serê edarê em ê wê çaxê werin xwanê wan vekin carê kontrol bikin. A birçî be em ê ya jêra kek çêkin bînin, kek jî bi şekerê potraya şekerî û bi hingiv çê dikin tînin didinê. Gava ku birçî ve xwarina wan têra wan hebe em qarşê nadin heta dikeve serê mardê. Yani bîstê mardê. Yawrî davê ew yawrî gava dewr dibe hingivê xwe dixwe. Li derva jî di wê mehê da, di wê tarîhê da li derva jî çîçekê hingiv nayê. Tune. Çîçekê yani toz tê, polen tê feqet hingiv nayê. Ji wê belê ya gere em car di kek bidinê ya em şuruba meşa heye. Ya jî şuruba şeker. Ji vana tişkî em ê bidinê ki pê hetanî meş birçî nebe pê xwe bigîne hetanî zemanê çîçekê. Di zemanê vî welatê me da di çîçek zemanê ku hingiv jê tê di 25 Nîsanê wê da tê. Yani ji 25 Nîsanê wê da tê. Ji 25 Nîsanê wê da em daha şeker jê kêm dikin. Dibirin. Ji boî ku ji derva da hingiv ji xwe tîne, xwe xwedî dike, kana xwe xwedî dike. Wê çayê şûn da îjar em baxima wî biharê xwanê wî qul bin, em degiş dikin, temiz dikin, dişewîtînin ku a pas ketibe hindir, ku nem ketibe paslamış bûbe. Em wiya carkî ew dikin. Em vala dikin, xwaneka din, wayê jî digirin dişewîtînin bi permûs ya agir vê dixin, serra digirin dişewîtînin. Ku tu xwanê da çatlağî hebe, ew hebe, em wan jî tutkal dikin, qapat dikin. Ji bo ku wata taşimê da em bigerînin mêş dernekevin. Devê wan bigirin ku dernin. Em wê baxima wî hawî dikin. İja îlaç, baxima îlacê wî. Di mêşê da gelkî warova çê dibe. Warova spî ye. Gava ku dikeve kîja mêşê, dikeve hindirê yawrî, di hindirê petekê da yawrî di hindirê peteka da ye. Gava dikeve hindirê wan, wê mêşê cêlika wê hîn derneketiye qanadê wê dixwe, baskê wê dixwe. Gava baskê wê xwar şûn da ew mêşa derdikeve dimire. Ji wê belê nexweşîka pir talûke ye. Feqet pir jî rihet e. Ku tu îlaç bikî pir rihet e. Ku tu îlaç nekî jî mêşê diqedîne. Em wê îlacê wî süreklî dikin yani. Devamî takîbê dikin, payîz da dikin, hettanî buharê jî em çend cara dikin, di wê dunema hingiv da em nakin. Ji bo ku qatqiya îlaç nekeve nava hingiv. Em di wê arê da 2 mehbe ku 3 mehbe em îlaç nakin, heta dibe payîz çarda. Ay me vî hawî işte, mêş baximê wî em wa çê dikin. û ku dibe şûn da îja em derdikevin derin gerê. Yani em ji Ruhayê em ê bibin herin Qereşdağê, Söregê, Diyarbekirê, Wêranşehirê yani li wê bölgê daha hinkî
25 Nisan'da da her uyeli. Şu vurşiye mi her Karlova'yı tabi lur şunda daha dikeve zamanı sağım acı hingivci derdik evin. Hingivi Karajdağ ederdik eve, hingivi Nefel ederdik eve, lepeviye Karajdağ Günya derdik eve. İlk her Karlova'yı derdik eve, derdikin sağımdık. Niha jî dema dotina mêşane. Niha hûnê bêjin mêş tê çawa werin dotin. Werin em vê yekê jî bi hev re temaşe bikin. Meşame hatiye sağımı, em jêr dibin sağım, em dikin hingivê wî derxin. İlk ewil em bi çawa wî derdikin, em dikin wî anlatmışkin. Ewil em xwaneka xwe boş el ereba xwe tînin vira. Va petekê me jî berê me derxistine li vir hazir dest me da hene. Em dikin derxin sağımê bikin süzmene. Em var ra dibê süzme, hingivê süzülmüş dike, ne ê peteke. Ê süzme. Bismillah. Duman bide. Ev meşame meşeka hafif çıtayı. Emir rahat yavaşka vekin. Emir vay petek ya derkin engevliye. Emir meşavi davaşinin. Birameş bir anere. Emir meşe pır dikkat bakın birameş bir anere. Emir tekin ve sandıkı. Vana boşun. Makine ketine hengi van me derxistiye. Emir vay tekin şuni. Va Card jüve sağım bibe. Em kontrol dikin va meşa hinki lavrayı wî heye. Yani çêlika wî ya heft roşkî heye va makine davê em vê jê dernaxin. Em wê dîqat dikin em wan jê dernaxin. Ê ku çêlikê ew tê hebin em dernaxin. Avya me derxist eval. Em bez davin ser. Ji bo ku meşpêra neçin. Em car divayê qapat dikin. Em car qapat dikin. Em îja bibin çadırê. Aşlar teki. Ev her du mêşên ku çavê xwe nû ji jiyanê ra vekirine, hêdî beşdarî pêvajoya hilberînê dibin.
ev heval em dikin hindir sağıma xwe bikin. Hingiv jê derxin. Me ji nav mêşê derxistanî çadırê, ev çadır jî ji boî ku mêş yaxmê neke, nê hingivê xwe nebe. Em çadır vedigirin, boî ku nê hingiv car digêrî nebe. Gava ku hingiv jî çiçekê da tune be, nahêl em li vira derxin. Gerek dora wî pir werqapat bibe ku tew vekirî nemîne. Em dikin dest pê bikin. Heval dike sirê ser bigire, qeymaxê ser. Va şeye pê qeymaxê wî tê girtinê. Ev heval qeymaq dike bigire, devê hingiv pê vebe, qeymaq ser rabe. Ev qeymaq dibe mum jî, ev qeymaq tê xwarin jî. Tedî dibe ki qeymaxê hingivîn. Ev e, qeymaxê hingivîn ew e. Yani mêş vî qeymaxî gava tije hingiv dike, ser wî qeymaq dike, dibe boî zivistanê bira xwarina min têda bimîne ku ez îşê xwe digire saxlemiyê xwe. Em jî radibin jê distînin, em şerwekin, em jî ji wî birçîtirin, em jî tên em bigirin ku em qeymaxê wî vedikin, taba wî dibin boşê, em dên bira car diher ji xwe bîne. Ev heval jî dike raketêke makînê, makînê lêxe. Zûzeke naylem me ji qeymaq bike ji bo em hingivê riha jê derxin. Dest bi qeymaxê dike em peteka ji ber dihiştin. Vîya jî qeymaxa wê em radikin. Me hêlek wê rakin em jî hêla de radikin. Cî qeymaxê wî sere radike êrişa. Kenan Kaya bi xebatkarên xwe re di konên ku avakirî de bi şeyan toyê li ser hingiv digirin. Piştî ku to li ser petekan tê rakirin, dor tê hingivê. Ev makînê ana doş dikiye. Hingivê wî davê derva. Makîne tije hingiv bû. Ana wê binê wî veke bera teneke de. Kavalêt xe her dêla bi hev ra davê makîna pêncilî ye. Ev hingivê pembo ye, çiçeka pembo ye. Hingiv jî kalîtê wan degişt dibe. Ê pembo, ê yayla, ê gunî. Ev têda hingiv nema, vayî car demê bibe nav mêşê kin, şûna wî kin, ew ê car de tije hingivê bibe. Mêşê derva bîne were tije hingiv kin. Ji hingivê xwe me ji nav mêşê derxist, me qeyda xwe girt, me anî vira sirê wî jî girt, ji sirê jî da makînê, li makînê jî me li makînê jî xist, me hingivê xwe makînê da jî süzmîş kir derxist, me jî anî hat dînlendirmê. Bera dînlendirmê da du heb elegara süzmîş kir, hingivê me ket dînlendirmê, îja ji dînlendirmê jî, li dînlendirmê jî em dikir têkên teneke. İja têkên teneke, vî hawî wê tenekê me jî tije bibe. Tenekê me tijebûna teneke kîlo olarak jî 27 kilo û nîv davê. Hingiv giran e. Piştî ku teneke jî tije bû, em dişînin hem lebatorê û hem jî em ji çîçekê çewrê de fehm dikin hingiv baş e.
Yani ana va hingivi pemboye. Çiçeka pemboye. Ji rengi vi renk degişti be. Rengi hingivin degişikti be. Rengi hingivin heye sore, heye zere, tamamı bağlı çiçeği. Ji belay vi da renk ne önemliye? Tamavi önemliye. Tamavi önemliye, o aromavi önemliye. وکی وجی تماشا کر میشوان کنان کایا به اکیبا خوره به سالانه به کد و سبره که مزین میشوانیا هنگیو دکن. کدا کددن خویدانا کج انیان وان دهرکه انجام داده و هنگیو جدشتین خوزای ته و ده پیشگهین مده جه دگره.